Li bajar û bajarokên di bin kontrola PYD û Qesedê de faşistên ciwanên şoreşger bi piştevaniya mîlîsên PYD zarokeke xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi navê Coliya Tariq Ebdo temen 13 salî li taxa Şêmexsûd li bajarê Helebê li pêş dibistana Bera bin Malik ji aliyê faşistên ciwanên şoreşger ve hate revandin û ta niha tu zanyarî li ser tu nene. Her wiha dest bi revandina jinan jî hatiye kirin ku beriya demekê jinek ji bajarê Kobanî û ciwaneke bi navê Aîşa Hesen ji bajarê Efrînê ji gundê Mecriska û Sîlda Şêxo Kemal derbedera xelkê Efrînê temen 27 salî li bajarê Menbijê ji aliyê PYD ve hate revandin. Ji destpêka sala nû de û ta niha Ark TV navên sê jinan ji aliyê PYD ve û 24 zarokan yên ku ji aliyê faşistên ciwanên şoreşger ve li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatine revandin tomar kirine. Jê 10 zarok û jinek ji bajarê Kobanî hatine revandin, 7 zarok û 2 jin ji bajarê Efrînê hatine revandin, her wiha 3 zarok ji bajarê Hesekê, 1 ji bajarê Qamişlo, 1 ji Tilrifetê, 1 jî ji bajarê Amûdê û 1 jî ji bajarokê Çelaxe û hemî ji aliyê faşistên ciwanên şoreşger û bi piştevaniya mîlîsên PYD û çekdarên PKK ve hatine revandin. Ya herî dawî jî zaroka xelkê Efrînê ya bi navê Coliya Tariq Ebdo temen 13 salî li taxa Şêmexsûda Helebê hate revandin û tevî ku Mezlûm Ebdî rêkeftinek bi netewî Yekbûyî ra li ser qedexekirin û leşkerkirina zarokan her wiha vegerandina zarokên jêr 18 salî bi Virjîna Gambara nûnera netewî Yekbûyî re îmza kir ku revandina zarokan qedexeye lê mîlîsên PYD û faşistên ciwanên şoreşger tu pabendiyên bi yasa û mafên parastina zarokan nakin û di karê xwe ya revandina zarokên jêr 18 salî de berdewam in.